کردبوون قەدەرە کردبوون مرنەکە ئەرزان و قەدەرەکە هەری گران و دژوارە گەزەبەکە بچار جیهان و بریندارە نەخشەیەکە وەندایە وڵاتێکی ji leylan û rewrewkê ye sînorekî mar asaya kuştineka bêrehme navê wê Rojava ye. Azadî dûr e, xewneka parçekiriye, xwediyên wê nediyarin bêxwedî ye, jan û keser cem in, hêsir herikbarin û dev girêdayî û çav nabînaye li Rojava. Tenê mirin serdar e, wehşekî birçîye berdayîye û li pey xwîna Kurdan digere. Welatekî ji xwîn, mirin û goristanên pir û çirrisan dî pêk tê, bi hezaran xort û keçên ciwan daqurtand û hêj têr nebûye Rojava. Ciheke ji bo qîrîn û hawarên zarok û jin û ciwan û mêr û kalemêr û bîrejinan. Lê dinya êdî ker û lal e, kes wan qîrîn û hawaran nabihîze çimkî bi Kurdî ne li Rojava. Qîrîn di gewriyan de difettisin, ruh neber bi jor ve difirin, asîman ji wir bar kiriye, ruh ber bi tunêleka reşî tarî ve dixindirin. Ne şeytan li hana me hat, ne jî Xwedê û ji her duyan bêtir dijminê xwe em bixwene li Rojava. Kurdin di xefkê de hatin werkirin, korbûnê konê xwe bi ser me de vegirt, em ne paş û ne niha û ne sibe roja xwe nabînin, ne yar jî li jêr û jorin, li çep û rast û li vir û wirin. Eger xewn bi Kurdî biaxêvin, bi sed derban tên gurandin û serjêkirin li Rojava. A ku dilêlîna xwîna, xuşkê birak û yê ku dişewita goşt û çermê zarokên Kurd e, yê ku lingê wan tê jêkirin biçûkên Kurdin, yê ku cîhana xapînok û ji mirovatiyê dûr riswa dike, giriyê saraya biçûk û bangawêya ax amoye, ya ku bêsekin diherike û pêk tê nekaniya aştiyê, lê kaniya xwînê ye li Rojava. Besa Mustafa, Rûda.